Bele temaşevanê ja da ku em çîroka şehîd Mihemed bêhtir bizanibin niha min stûdyê mêvandariya bavê şehîd Mihemed Bekir kiriye. Tu bi xêr hatî beriya hemû tiştekî. Eger ji min û temaşevana re behsa çawaniya çîroka şehîdbûna wî bike, kengî bû, ji kî dê derket, ji ber çi ew li Efrînê mabû, hûn vê derê, hûn niha li Herêma Kurdistanê ne, eger tu ve tefasîla bêhtir bidê xuya kirin. Kak, em çûn Stenbolê ji Efrînê. Belê. 2015. Li wir îş dikirin ew keçikê min terzî xeyat bûn. Xeyat. Yani şeş mango em şixilîn îş nema em hatin Iraqê. Yani xezûrî min li yê re nû di dû bîn malê xwe. Belê. Em hatin cem wan li vir jî îş nema dîsa em çûn Stenbolê. Li wir jî dîsa em hatin yani me bavkê re got yani bi kire xwe re me got tu jî me re here got no gişî min bi baş e got ekê xeyat bişixilin terzî. Li ku dirê li Stenbolê? Stenbolê ha. Belê. Em hatin Hewlêrê. Belê dima hew hevalkî xwe Idlibê derbaz qapî ake re Babil Hewa re derbaz Idlibê bên. Li wir Cebhet Nesrayê girtin. Ji ber çi ji Stenbolê hate Idlibê? Ez nizanim ku îşe got niye ez nizanim çi ez nizanim de wa bû. Bê, belê, kerem ke, berdewam be. Paşê re vir kirin hepsê. Solik û mok. Solik û mokê kirin hepsê. Berî vê pere xwestin ku 5000 dolar, 10000 dolar ne way ha? Ma em pere bişînin em kê ser çi sebebê bişînin ne way ha? Ê, belê. Kê bişînin ji kê re? Hûn bere hûn ji Kî ji we dixwest? Kî bi we re telefon dikir daxwaza pere dikir dolara? Kî bûn yê ku bi we re îtîsal dikirin? Di çi hepsê de hevalekî xwe wî Idlibê Cebet Nesr re ortaqê hebin çi ye nizam. Belê. Ew kirin. Me ku pere me tune ne. Kirrî me îşê ustî koşiye rokê şixil he da ronî tune. Ha? Em me erebe vekirî. Ha? Serrekî şervanî. Okey. Ferman boron. Êdî rê 5000 êdî xêrî me tune ha? Û du telefon me kirin. Berî vê telefon kir li got şeş rûne, got şeş rûn mane ku min berdin. Duwa ber erebê bûm 107 lê xezrî min got ne golek re te kuştine. Îdam. Wî çi kirî îdam? Heva ne qwet sewra ya. Ne Beşar Esed ne we ha? Yani wî çi kirî heta vê tiştên dikin ha? Bes ji ber ku we pere neşandin we dolar neşandin ew kuşt ew kuştin. Li me neke bişandin pere kişkîne min ku min pere şandin dîsa ke bikuje ne we ya. Paşa wexta kengî bû axir car îtîsal te re kir kurê te Şehîd Mihemed? Du saet pênc hesa xwe şandibû. Gotî min birayê min Celal qîmetê deyê min û bavê min û xwîşkê min zanibe îne la îne Allahi raciun. Got çûyim. Du hebû. Yani vî çi kirî heta hûn îdam dikin. Ne wê îdam ha. Çi meclise kirî, çi toreneqe kirî. Vî çi kirî? Hûn ku نكون ادلب المستشفى الوطني ده em nekirin herin ha نكون عفرینه اوپل مر خولم مر متوم مر چه خوش عالم مر em بس برد بن فاتحه em فاتحه دخل em نکی herin جيش حر كاتي ور سيو حكس فسيلة كاتنا عفريني ويليك جبل نصر في ادلب نبو ملتي شكري ها شكري في ملتي باشە gelek spas ji bo te bavê şehîd Mihemed Bekir ku te hatî Xwedê efû bike cihî cineta inşallah.